Çima kuştine zilam û çawa kuştine zilam? Yan jî zilamtî çi ye? Heval em ê giştî vî anlatimê xwe de yan jî vî semînerê xwe de em ê hewl bidin kî ku em piçek hevalan vî mijarê de ronahî bikin an jî em ê serê ta bidin. Hevaltîkî rast avakirine. Ê duyemîn jiyanekî ku heye ê gunda de ê dijmin xwestî ava bike wî red kirine û ê siyemîn nîzikatî hemberê jinê ye. Û ji bo wî jî wek pîvan, wek mebde, hereketê de tiştekî heye ku ku ev xebatkar dibin, ev kadro dibe, ev kî dibe bila bibe, dema berê xwe da tekoşînê azadî, mebdeyê esasî nîzikatî wî însanê ku hemberê çi dibe bila bibe, esas pîvan û mebde nîzikatî wî însanê hemberê jinê ye. Wê di xwe de bikujin, em ê karibin vê qasê ku nîqaş dikî di madê de wek hevî edalet wê hebe. Ema bi rastî jî em weke gelê Kurd, zilamê Kurd netîca ku bi hezarê sal ji me lêsiye, niha min got serê 10% belkî kêmî dihejiye. Gelek ji me belkî gavin avêtine, ema ne hemû ji bo ku maneta şexsiya xwe, ji bo ku hinek hene di malê de jin hakim e, xwedî îrade ye, jêhat ye, dikare ji zilam bêtir îrada xwe, îdara mala xwe bike, zilam mecbûr dibe di wir de gav neavêje. Ji bo em vanan bikaribin rast fêm bikin, em bi pir kurt jî bibe wisa xetê sereke jî bibe, em lazim e rêbertî xwe baş nas bikin. Heval serokatî dema heftsalî xwe hefta rojê î. Ana îsal taybet ketiye rojevê milet jî. Yan jî taybet xebatkarê me hevalekî ku em bêjin bi welatparêz in ket rêxistin yan jî em bêjin kongra star. Hereketê jin vê carê. Pir care di mêze dikê qaygîkî bi wî rengî, nîzikatiyekî pir cuda derdikevî, temamî xwe vê carê cuda dane nîşandan çêdibû. Di mêze dikê dibêje zilamekî jinê xwe nexe, ma ew zilam e? Zilamekî nizanim. Dibe ku ku ew însan hundirê xwe de wî rastî qebûl jî neke, jiyan jî neke, ema çima ji ber civak. Ew ê zilam xwe neguherîne, ew ê ew jin û zilam hevdu re çawa jiyan bikin? Ew ê çawa hevdu re jiyan bikin? Ev sazî de wisa ye, ev gelek ciya de wisa ye. Ha ji bo vî heval tu caran vî rastî bîr nekin. Em lazim e bikaribin ki ku şexsiyetê xwe lêkolîn bikin. Serokatî heta rojê va derdikeve çi dixwaze xwe dike, xwe dike yan min azadî jinê daye. Em ê werin mînakê ku ku Rojava de tê jiyankirin em ê wî van mînaka gelek ji bidin.